Sererayî bi dûmayîhatina şerê dijî DAIŞ û vegeriyana jiyanê bi wan deverên şer û alozî lê peyda bûyîn, lê ta niha jî jimareka zûr ya aware û penaberan li parêzgeha Duhokê dijîn. Ji wana jî 46,000 xêzan di nav 21 kempa de akincî ne. Bi gotina wan ew jiyaneka bi zehmet derbas dikin û astê xizmetguzariyan jî gelekî lawaz e. Taybet jî li werzê havînê av û kehreb arêşewaniyan serekî ne. Ev Xwedê ne nedir ev. Xwedê ne mowa dike. Xwedê ev ev deh rojin carkê ev hata. Xwedê ke herî pîştir nabê. Xwedê ne ratiba. Tu dibêjî jî piya me jî me awak me Xwedê ratibi nayê. Me hêviya me Kurdistanê jî berî. Baş hikûmeta Iraqê jî harîkariya belengaza bikin, êzîdiya bikin. Ez xêzanekî li kampa Kibirtû me û deh roja nû av tê. Baş e birayê ezîz. Û bira wekî herebe bi diravê xwe dine ma. Mol de bi diravê xwe min dinê dik hereba me dinê. Bes tişê me divê bira ji hikûmetê me vegirinê cihê di me. Em çina minteqa xwe bes bo me alxama rekin em çina minteqa xwe bes bo me avê ku herebe bînin me tişekî dî jî naxwe. Zorbeya aware û penaberan hez dikin vegerîne ser cihên xwe. Lê bi egerê rewşa wan deveran ya ne cêgîr ji layê siyasî û imnahiyê ve û hebûna mîn û teqemenî û bermaykên şerî ta niha ew mayne li Duhokê û biryara vegeriyanê nedaye. 20 hizb Şingal dayîne. Ma hizbeke tune ya. 20 hizb Şingal. Hema niha min du şehîd heyne. Du şehîd. Kurekî min biracekî min cumada mûzanê î DAIŞ kuştin. Xwedê heta niha rebe. Xwedê niha hezar dînar mala min de nîne. Bes tu bîjim ka kê çi vî derma kiriye. Em hatine ke ne ji Kurdistanê me min ji nêzan mir bûn birayê ezîz. Ez heqîqeten bîjim. Nebûyî xwedê hikûmeta Iraqê alîkariya me nekiriye. Ka bi çi alîkariya me kiriye? Ez xelkê Sîba Sîba Şêxdirê me. Heta niha eboyê li gundê me de zerandîne û li derûdorê me zerandîne heta niha bi şirî nikarê tî de bieyşe. Kî karê yanî vegeriya gundekî wisa. Heta niha agir wê li Sîbayê û Tilezêr hero wê şixulê agir. Di niha de nêzîkî 119,000 xêzanên aware û penaberan li Duhokê hene ku dibine 500,000 kes. Ev ê jimarê jî bargiraniyeke mezin ê xistiye ser parêzgeha Duhokê. 21 kempê li parêzgeha Duhokê hene. Hevdeh kemp yê aware ne, çar kemp yê penaberan e. Jimara awara û penabera yê çi ji derveyê kempa nav kempa de bite nêzîkî 119,000 xêzan e. Jimara wan e ya wekî bijin ya kulî hem bine pitirî ji 500,000 kes e. Wek penaber û wek aware. Û ew jimara vegeriya li ser cihê xwe jimareka geleka zor e kêm e. Çunku piraniya awarên me awarê birayên me yê êzidî ne. Hîn hemî zanîn ber çendîn egera ew aware nevegereyne Şingarê û dewrûberê me. Pitir ji pênc salan e Duhok keftiye bin barê jimareka zûr ya aware û penaberan û ta niha rêjeka kêm vegeriyayne cihên xwe. Akinciyên kempan ji her du hikûmetên Iraqê û Kurdistanê bi dabînnekirina xizmetguzarî û pêtiviyên serekî yên jiyanê tometbar dikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Qeza Sêmêl.